Silavên aramiyê digihîne xelkê xwe yê parêzgeha Duhokê û her kesekê guhdarê me diket. Ev kongrê rojnamevanî yê taybet e bi girtina hejmareke tometbaran ku 16 tometbar in li ser tawanên cuda cuda li sinorê parêzgeha Duhokê ku li senterê parêzgehê û her wisa li qezayên Sêmêl û Şêxan û Amêdiyê vî şêwê li xwarê. Tometbarek li ser tawana diziyê ji layê polîsên nehêlana tawanan ve li Duhokê hatiye destserkirin. Piştî rabûyî bi xirabkirina sîstemên pêşkeftî yên avahiyekê ku di qonaxên avakirinê de ye û şiyaye bihayê 18 defterên dolarî zerar û ziyanê bigihînte vî avahî. Piştî ku ev tawane encam dayî, Polîsê nehêlana tawana nivîsîngeha Duhok dîvçona vî tometbarî kir û şiyan dest ser bikin û dan bi tawana xwe kir ku ev amîrên dizîn ku bihayên giran rabûye bihayekî gelekî erzan di nava bazarê Duhokê de firotîne. Tawana duwê ew e ku polîsên qeza Sêmêlê şiyayne di mawê du rojên borî de pênc tometbaran li ser tawanên qumarê de ser bikin ku li sinorê qeza Sêmêlê û her wisa li Domîs anku li Komalgeha Birayetî ev tometbare hatine destserkirin ku hejmareka van tometbaran wekû admênên sîstemên qumarî kar dikir. Ev tometbare piştî hatine destserkirin dan bi tawanên xwe kiriye ku ev tawane encam daye ku tawana qumarê ye û bûyne egerê têkdan û xirabkirina gelek malan û her wisa li dîv bendê 389 ji yasayên sizayî ev tometbare hatine rewanekirin bo dadgeha vekolînê. Her wisa du tometbar li ser tawanên xirabkarînana mobaylê û gefkirin li welatiyan ji layê polîsên bajêrê Duhokê ve hatine destserkirin û her wisa du tometbar jî her li ser vê tawanê tawana xirabkarînana mobaylê ji layê polîsên Amêdiyê ve hatine destserkirin ku van tometbara jî gef li welatiyan dikirin û her wisa Wêne û vîdeoyên nehe jî belavkirinê belav kirîne û bûyne egder egerê têkdana çend xêzan û malan. Ev her çar tometbare jî li dîv yasa nehêlana xirabkarînana amîrên pêwendîkirinê li maddê du hatine destserkirin û hatine rewanekirin bo dadgehê. Her wisa me sê tometbar polîsên Duhokê ku ser tawanên sextekarî û belavkirina parê sexte hatine destserkirin ku du ji wan li senterê bajêrê Duhokê bûye ji layê polîsên nivîsîngeha nehêlana sextekariyê hatine destserkirin ku hewl da parê sexte dolarê sexte di nava bazarê de belav ken ku zêdetirî 75 wereqên dolarî bûye. Ev her du tometbare hatine destserkirin û hatine rewanekirin bo dadgehê. Her wisa tometbarekê dî ku li sinorê qeza Şêxan ji lê polîsên Şêxan ve hatiye destserkirin. Evî tometbarî jî dan tawana xwe kiriye ku hewl da dolarê sexte nava bazar û cihên bazirganî de belav ketin. Ev her sê tometbare jî piştî hatine destserkirin dan bi tawana xwe kir. Her wisa me divêt amajê Sê tometbarê dî bikin ku dîv sîstemê dîvçûna tometbaran me heye li polîsên parêzgeha Duhokê ku ev sîsteme hatiye belavekirin û hatiye rewanekirin li hemî parêzgehên dî yên Kurdistanê û Iraqê jî kar ser tête kirin. Ev sîsteme ku di mawê tenê di va du rojê di borî de sê tometbar hatine destserkirin ku du tometbar ji wan Daxwazkirî bûn li ser tawanê diziyê ji layê polîsên Hewlêrê ve du tometbar ev vî sîstemê ku ji layê beşê Colanewa û Tawan li Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê serpereştî tête kirin. Ev du tometbare hatine destserkirin her wisa tometbarekî jî dijî ku yê dadgehkirî bû ew jî hate destserkirin. Ev hemî tometbare hatine rewanekirin bo dadgehê û dê gehine sizaya xwe.